Bedîa Miho berdevka Meclisa Jin ya Partiya Yeketiya Demokratîk PYD li Kobanê. Wekî tê zanîn hîro yekrêziya partiyên siyasî, yekrêziya mala kurdî pêwîst e û girîngiya wê, pêwîstiya wê bêtirî her demê ye. Ji ber ku me her kesî jî dît rewşa 80 çêle de û ta roja hîro ku di ser gelê Kurd re derbas bî bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê me dî bi taybet jî me dî ew serhildanên ku li derveyî welat, li hundirî welat ji gelê me li Ewropa li her derê bi rastî jî bandorekî xwe yê erênî kirin. Bi rastî jî yanî destanek bû em wê jî înkar nekin. Her wiha tê wateya bi rastî em bêjin demê dem hatiye ku partiyên siyasî û yekrêziya mala kurdî bê û bi taybet jî bi pêşengtiya jin bê. Ji ber ku her kes dizane rola jin di dîrokê de, rola jin di civaka xwezayî de ta roja me hîro dayika xwedewand ku çawa kilanê xwe, malbata xwe bi bi awayekî wekhev û edalet û aşîtî bi rê ve dibir. Eynî dem hatiye ku carekî din bi pêşengtiya jin ew proja bi ser keve. Zaten me gotibû jî, me got di civaka xwezayî de ta roja hîro em her kes dizanin jin alîgerê aştî ne, alîgerê wekhevî û edaletê ne. Yanî di çîroka Mem û Zîn de her kes dizanin demê ku em bêjin dayika qesrê ku dema kefiya xwe li erdê dixe ew jî dixwaze ku aştî çêbibe. Yanî her wiha bangawaziya me ji tevahî jinên Kurd re ye ku bi rastî jî hîro yekbûyîna xwe bikin yek û bibin pêşeng ji vê proja yekgirtinê re. Her wiha me got wê civîna NATO li demekî nêzîk li dar xe û carekî din ê di nava wê de di paş perdê de wekî tê gotin carekî din dîsa jî em bêjin tinekirina gelê Kurd e yanî her wiha her tim di dîrokê de gelê Kurd di bin komplo re derbas bî. Gelê Kurd 28 serhildanên wî li dîroka me de çêbûne lê ti jî bi ser neketine tenê tevgera azadiyê ew jî bi beşdarbûna jin û ciwanan va bi ser ketî. Lê em careke din ê bangawaziya xwe li tevahî jinan dikin, em dibêjin em bibin yek, em bibin pêşeng, em bibin pira ku carekî din ê derbasî yekrêzî û edalet û wekhevî û yekgirtinê bibe. Em wê bangê li tevahî jinan dikin û em ê bibin pêşengê wê bangê û bi hêvî û baweriya me ji tevahî partiyên me, ji tevahî gelê me çi li welat çi li derveyî welat dibe ku em bi rastî jî hevgirtinekî bikin. Ji ber ku em nebin yek, em ê herin yek bi yek. Li ser vê esasî em dixwazin carekî din yekrêziya partiyên siyasî û yekrêziya gelê Kurd bibe. Navê min Gulê Hesen e, Komîta Navendî ya Partiya Çep li vê derê Kobanî. Wekî tê zanîn em kar û xebatên nihane me herî taybet em dikin qediya Kurdî em tê de dixebitin. Wekî tê zanîn tedî parçebûna Kurdan di vê derkê de ji hev dixistin. Ew qas sal berê ku em şopî kevin tarîxeke tarîxeke kevin e. Lê me dixwast wer qas şer û pevçûnê hane ser Kurdan de hatî me dixwast em Kurd destê xwe bikin yek di vê derkê de ku em Kurdetiya xwe îspat bikin û em bêjin pêşengê gelê xwe bin. Ma piştî em bêjin ew qas sal şoreşê ser me re derbas bûyî şoreşa 19 Tîrmehê. Piştî şoreşa 19 Tîrmehê lê gihîşte asekî ku hevbûnek çê bibe hevbûnek çê bibe ku 26 Nîsanê de konferansek hate avakirin. Bi yeketîtiya Kurdan. Lê piştî wê ew ê şanayek jê hate çêkirin ku gerek em bêjin pêşenga vî gelî bê, pêşenga civakê bê. Mexabin lê gelek rewş di vir re derbas bûn û pevçûnê hatî û şerê ser milet de hatî û hêsîrên hatin girtin. Va yekrêziya Kurdan ji ber ku beşekî dijî nê me de hebû, nexwestin ti rojan em bêjin beyanekê derxin hamber vê ew ê bisekinin. Nesekinîn. Lê piştî ew qas sal çû hîro jî ew em bêjin careke din civîneke yekrêziya kurdî dixwaze were çêbê û careke din yekbûna kurdî nida em dest pê bikin. Wek em jî Partiya Çep em jî dixwazin di vê gavê de rû bi rû were avitin û destê kurdiyan bibe yek ku çareseriya gelê me re were dîtin ku em xwe kurd di vê derkê de îspat bikin. Niha em bêrin rola jin di rewşa pêşerojê de heta niha ne diyar e. Te dît rewşê hane jin got tê de pêşeng a jinê ye. Şoreşa 19 Tîrmehê de û arînan de em dest pê bikin heta partiyên siyasî em bêjin kar û xebatê partiyê siyasî Hevrîn Xelef re em ew bikin. Hevrîn Xelef Hevrîn Xelef ew jinek e ku kar û xebatê siyasî dikirin. Laşkerî nedikir, eskerî nedikir ku hedef hate girtin kuştin. Pêşengê jin tê de bi rastî kes nikane werqas kar û xebatên xaseten jinên Kurd ê hane roj rojava û ji rojhilat de qasî wan ku kar û xebatekê bimeşînin. Bi taybet em jî wek jinên Partiyê Çep em dixwazin dest bi rêzbûna Kurdan yek bin û rû bi rû gelê xwe re em pare vekin. Banga me jinên Partiyê Çep em banga hemû jinên partiyên siyasî Jinên sazî û kar û xebatê jin dikin, em dixwazin em careke din dest bidin hev ku em yeketiya Kurdan xort bikin. Wekî tê zanîn ji ber ku her alî de jinê Kurd pêşeng bû.